Ji bo bêhtir guftugo li ser vê mijarê em ê anha biçin Almanyayê. Endamê Navenda Yasa Birêz Arif Cabo li gel me ye. Belê birêz dem baş. Dem baş. Di destpêkê de wekû te me re guhdar kir ji vê raporta me, Almanyayê yasayeke nû ji bo tevlîkirina civakî ango qanûnên îndîmac ava dike. Baş e tu vê yasayê çawa dibîne? Helbet ew tiştekî girîng e û Almanya bi hewcî yasakî wiha ye. Yanî ji 50-60 salî de penaber tên Almanya li vir kar dikin, li vir dimînin. Lê ta niha ti yasak tune ye ku tevlîbûna wan e civaka civakê alîkar bê û rengekî rêxistinî û dirust birêve bibe. Ev ku herê serî ev gelkî yanî baş e ji bo berjewendiyê penaberan jî tê de Baş e wê penaber çi sûdê jê bibînin birêz? Wê penaber çi sûdê ji vê yasayê bibînin? Ha, helbet sûdê wan tê de heye yekemîn ew bêtir dewlet alîkarî wan bike ji bo têkî zimê bibin, derfetê û êdî derfetê bidê wan ji bo ku karekî bibin û bibînin û her wiha wê wan veke ji bo perwerdekirinê, ji bo xwendinê, ji bo ku fêrî karekî bibin ta ku karibin kar bikin. Ev sûdê wan e. Êdî jî ji bo mafê rûniştinê ew ê dîsa alîkar be ji wan re gavê ku bibînin yek fêrî ziman bûye û kar dike ew dîsa ji bo mafê cî rûniştinê didin wî û wê jê re berdewam bikin û dirêj bikin ta ku carê mafê penaberiyê nadin wan lê derfet didin wan ji bo ku fêrî ziman û xwe perwerde bikin û karibin karekî bibînin ku karek dîtin di şeş mehan de dema wan ji Almanya derdixînin û mafê rûniştinê bi du salan didin wan ta ku ew kar dikin pişta karê bibe sê û çar û pênc an li vir bimînin. Ev ji ber wê ez dibînim yanî baş e ku herê serî lê hîn yanî wek dibêjin bi hûranî yanî ew der neketî lê tenê ew reşbelek e ku xetê di panc yasayê re hatine danîn. Baş e birêz, gelo armanca Almanyayê ji vê yasayê tenê fêrkirina penaberan ji zimanê almanî her wiha karkirina wan, wan tevlî kar bike yan jî armancên wê yê din hene? Helbet armancên wê yê din heye. Ê yekê ji bo ev tevlî civakê bibin û karibin sûdê ji wan wergirin gavê ku ew kar bikin, Ew derîbê xwe jî didin, pera jî didin, hikûmet jî fêdê jê dibîne. Êdî tiştê ku herî girîngtir gavê ku dibêjin ew di yasayê de heye ku ew mafê rûniştinê yan nikaribin bi ser kêfa xwe destpêk di salê pêşî ku herin her cihek ew mecbûr in li cihekî rûnin, ev jî nahêlê ku giş penaber li cihekî kom bin û rengek ji rengî tew çê çawa li Fransa, li Belçîka wek Molenbeek an jî Taxna din a Alman dixwaze dersê ji wan hilîne û ê ê dî jî Alman dixwaze yanî cem wan kêm dibin yanî civak wek dibêjin kal dibe ev ê xurtê din û kesê xurt dixwazin wan jî tevlî civakê bikin û sûdê jê wergirin. Û wek min got ê niha ê giştê mijûn meselê ewlekariyê. Yên gavê ku yek fêrî ziman bibe û kar bibîne û tevlî civakê bibe yan ne hesan e ku ev rêxistinê terorîst wî li alî xwe vexînin û ew bibe terorîst. Yan rê li ber wê jî bibirin. Ji ber wê jî ev yanî armanca Almanya yek jê ev e û êdî jî dê ji van wergirê ne tenê li wan xerc bike lê ew jî karibin ji ber xwe ve kar bikin û ji dewletê ti alîkarî nestînin. Belê her li gorî vê yasaya han, penaberên ku pabend nebin bi vê yasayê wê ji xizmetguzariyan bêpar bimînin. Gelo ev xizmetguzarî çi ne? Hinek ji wan tevî meşê didin wan. Tiştên hene wek ji bo xanî ê heye ev dikarin yanî ji wan re hinkî kêm bikin meşê mehanê wan kêm dikin. An jî heger bixwazin carê alîkarîna ji bo mal ji bo tiştan karin wan jî jê kêm bikin. Lê ê herî karin bikin. Ku ji mehanê wan perê meh meh didin wan, hinekî ji wan kêm bikin em bên sedî 10 bê, 25 bê, 30 bê çiqas e hin ev cihê ye. Lê armancê wan ne ev, armanc ku wan têvedin ku kar bikin yanî ne cezakirin. Armanc ne cezakirin e bi qasî ku wan tê têvedin em dikarin bêjin tecîhê bikin ji bo ku kar bikin û fêrî zimanê elmanî bibin. Belê birêz tu bi xwe jî tu li Almanyayê dibîne gelo nerîn û helwesta penaberan li ser vê yasayê çi ye? Ew razî ne? Helbet piranî penaberan nizanin hîn çi di yasayê de hatî. Wek min got yanî yasa hîn ew bi xwe temam nebûye lê li ser xetên qanûnî erê kirine. Helbet ew gavê ku zanibin ev tişt heye ew jî pê razî ne. Derfet ew giş dixwazin kar bikin, dixwazin fêrî zimanê elmanî bibin, dixwazin bibin beşekî ji vê civakê ê ku tê de dijîn. Yan ev jî bo welatê wan, piranî wan bi vê rîmê re ne. Danûstandinê me wek diyasa de pir penaberan re yani ez dibînim ku êş dixwazin fêrî ziman bibin, bixwînin, kar bikin. Dibêjin ev bû yanî wek ev bo welatê me yanî beşek ji civakê xwe bibînin. Ew Razî ne bi vê yasayê. Belê birêz rawêjkara Almanyayê Angela Merkel dibêje ku bi vê yasaya han wê penaber dabeş bibin li ser du beşa. Beşek jê ku derfetê wan heye ku di pêşerojê de li Almanyayê bimînin û beşekî din derfeta wan tune ye li Almanyayê bimînin. Mebest jê ino wê hinek kes vegerin. Baş e ev yek wê çi bandorayê li ser penaberan hebe? Erê aha ev çi xwe dibêje kesê ku şansê wan hene ku dere li vir bimînin ew bêtirî ku mafê penaberî wê bistînin tê xuyakirin wek em bêjin niha kesê ku ji Sûriyê tên ji Iraqê tên ji kesê ku cihê şer li welatê wan dibe ew bêtir yanî derfet heye şansê wan heye ku li vir bîn mafê penaberiyê bigirin lê kesê ku ji dewletna dî tên em bêjin ji Rojhilatê Ewropa an ji Bakurê Afrîka ji dewletên wek Mexribê, Misrê, Tûnisê an Cezayirê ew yanî dibêjin ew dewlet yanî rewşê wan baş e ji ber wê şansê wan kêm e. Ji ber wê jî ê ku şansê xwe heye li vir bêtir bimîne ew ê bêtir Yanî bê alîkarî ji wî re wê bê ji bo ku fêdê Baş e mamoste, gelo ew koçberên ku li welatê wan şer heye mînak koçberên Sûrî, penaberên Sûrî ew jî dikarin wan vegerînin welatê wan û welatê wan şer lê heye? Na, helbet niha nikarin. Yanî vê rewşê de ew li tersî yasaya Almanî û yasaya navnetewî jî ew nikarin wan Belê birêz bibore em neçar in ku em te qut bikin ji ber ku dema me nîne. Gelekî spas Arif Cabo ku endamê Navenda Yasayî ku tu ji Almanyayê li gel me bû gelekî spas.